Parêzer Sêvê Îzolî pispora yasaya navdewletî ji Parîsê li gel min e. Sêvê xan te bi xêr hatî. Tu mamosteya yasayê bûyî li Zanîngeha Rojava. Tu agahdarî rewşa wan î. Dixwazim destpêkê bizanibim rewşa wan çi ye? Yanî asta xwendinê li Zanîngeha Rojava asteke çawa ye? Belê, bi rastî yanî sê çar sal ez çûm Rojava li wan de re min dersê hiqûqî ê mafê mirova min danîbû û min dît hewqas xwendevan in yanî bi hemû viyanên xwe, bi hemû kedên xwe, bi dil û can tên xwendinê lê bi rastî zehmetî û zorî gelekî ne. Yanî ez ji te re bêjim zehmetî ji aliyê xwendinê, ji aliyê van ji xwe re hilbijartin bi zimanê kurdî bixwînin, bi zimanê dayêkî. Ew jî gavekî pir û pir pîroz e. Tiştekî pir xweş e. Helbet jî ew mafekî wan ê rewe ye ku bikaribin bi zimanê xwe, bi zimanê kurdî perwerde bibin. Lê pirtûkê me tune pir kêm e. Yekemên tiştê stengê an zêdetirîn ew e ku şehadeyên Rojava û zanîngehê Rojava jî ji aliyê ne him ji aliyê Sûrî jî têne nayê nasîn, di hundira welêt jî yanî ew diploma nayê nasîn, ji aliyê derve jî nayê nasîn. Tevlî vîna de yanî xwendevan dizanin ku werin wê çar sal meselan bixwînin, wê diplomekî bigirin, ev diplomê wan jî di aliyê fermî nabe tiştekî. Tevlî vîna de israr dibin. Ew jî tiştekî gavekî yanî ew jê re viyanekî pir zehmet pir xurt lazim e. Her wiha yanî di rojê de ez dibêjim belkî do saetê wan elkitrîkê tê yan nayên. Ew jî li ser mûm dixwînin. Yanî gelek xwendevanên min ji bo ezmûna derbas bikin li ser mûmê dixwînin, şewqa mûmê dixwînin. Ez ê bêjim cihê mayînê ê rûniştinê ji bo xwendevana yanî rêveberiya xweser mala wan ava tiştê ku ji destê wan tê îmkan didin feqet ew îmkan pir û pir hindik e û têr nake. Yanî ji ez dikarim bibêjim bi kurtasî him ji aliyê rojana zehmetî pir heye, aliyê elkitrîkê, aliyê avê de, ji aliyê seken camiî, ji aliyê pirtûka, ji aliyê profesora ku ders bidin û him jî ji alîkê din yanî mesela li gorî fermî naskirina ev diplomên ku di roj ava tên dayîn ew jî nabe, ew hemû jî dibin zehmetî Riyeke vê heye Sêvê xan. Mesela tu bi salan e li Ewropa dimînî. Riyek heye. Yanî baş e niha rêveberiya xweser îtîraf pê nayê kirin. Lê li hemû dinyayê zanîngeh, akademî, peymangeh, enstîtût yanî serbixwe ne. Yanî ne ne aliyên siyasî ne. Ew enstîtût û ew zanîngeh, unîversîtet û ev ev akademiyên ku li dinyayê hene. Nikarin bi xwe bêyî hikûmetê îtîrafê bi zanîngehên Rojavayê Kurdistanê bikin. Li derveyî hikûmetê ji ber ku dezgehên sivîl in yên akademîk û zanistî ne. Pirsekî gelkî li cihê xwe de û pirsekî pir xweş e. Ji xwe mesele mijar ev e. Yanî tiştê ê min min got yanî piştî ku ez çûm wir min rewşê van xwendevana min dît. Rewşê van ji wan e. Yanî ew keçên me yê, xortên me ye. Ew paşa rojê wê ev ev nefşê nûh ev wê welat ava bike. Rast e weke hûn dibêjin yanî ji aliyê fermî ji aliyê dewletê tu destek nadin mixabin û ew tişt gelek gelek me têşîne. Yanî ev dewletin dewletin koalîsyonê ez ê bêjim. Alîkarî bi Rojava kirine bi Başûrê Kurdistan her wiha kirine ji bo şerê li hembera têkoşînê li hembera DAIŞ'ê. Ji aliyê eskerî, ji aliyê leşgerî alîkarî kirine. Feqet bi rastî tiştê ku em dizanin di ev tecrûba Kurdistanê tenê nîne, ew tecrûba dinya de hemû. Ava kirina aşîtî piştî şer ji kirina şer gelek zortir e. Pir û pir zortir e. Yanî îro ev dewlete çawa alîkarî kirine hinek ji bo têkçûyîna DAIŞ'ê, divê ku îro ev dewlet alîkarî bikin ji bo ku aşîtî çêbibe û aşîtî rûne. Ji bo ku aşîtî çêbibe û rûne, civakekî sîvîl xurt divê ku çêbibe. Yanî îro îhtiyacê. Kurdistanê, Kurdistana Rojava, Kurdistana Başûr e, hemû parçeyên Kurdistan îhtiyacê wan bi ew çalakiyên û piştgiriya gel ji bo carek din ez dubare dikim ji bo ku ew civakê sivîl rûne. Ji bo wê çendê yanî ew bandorekî pir mezin li min kirine. Ez vegeriyame Parîsê bi rastî pir û pir xemgîn im û hîn ez xemgîn im. Roj bi roj, gav bi gav, saet bi saet ez bi van xwendevanên xwe difikirim û bi van xortên û ciwanên ew dewlemendiya welêt e. Petrol ne tiştekî ye, zêr ne tiştekî. Dewlemendiyê esasî ê welat e, nefşê nû xort û keçên ciwan in ê welat e. Ji bo wê çendê qasî ku ez bikaribim, qasî ku ji min tê û ji ber ku ew pirsa ku te ji min kiriye, ez jî vê bawer im ku îro em destê xwe nedin dewletê û hêzên hikûmetê û hêzên fermî, saziyên civakên sivîl divê ku ew alîkariya me bike û ji bo wê çendê ev komeleya Riyankuel, Riyankel, ev komelekî ji jinên Kurdistanê herçar parça Kurdistanê pêk hatiye. Armancê vê komeleyê dest bide, alîkarî bike bi jinên û keçên Kurd çi li hundira Fransa ye çi li welêt be û em dibêjin ka em çi dikarin yanî em ê bibin berdevkê we. Zehmetî ye û zorî ye ku hûn dikişînin em ê derxînin derve bi zanîngehên li van de re, bi civakên ê ku piştgiriya xebatên tekoşînê jina dikin. Em ê vî derxînin bi sînatorên bi parlamenterên bi partiyên polîtîke ka em ji wan bixwazin balê wan bikişînin bibêjin me 14,000 xort û keçin me feda kiriye ji bo tekişîna li hembera DAIŞ'ê. Mafê we tune, heqê we tune ku îro hûn me wilo tenê berdin. Heqê we tune, mafê we tune, ne însanî ye, ne exlaqî ye ku hûn îro Tiştên biçûk, tiştên basît ji bo we ye ku hûn alîkariya me nekin, bi taybetî ji aliyê perwerde. Ji bo wê çendê ev komeleya Riyankel ji bo heştê Adarê me gotiye, pardon, ev roja heştê Adarê em ê diyariya jinên Rojava bikin û ev roj em ê bikin roja Şehîd Hevrîn Xelef. Û bi taybetî em axaftin bidin dayika Hevrîn ji me re behsa Hevrînê bike û em axaftin bidin xwendevanên Rojava ew hersê keçikên çereng û ciwanên û hewqas xweş hakimên zimanên Kurdî û perwerde Kurdî dixwazin em axaftin bidin wîna wan Ji bo ku ji me re bibêjin li vir li Parîsê em weke jinên weke komeleya Rien kir em ê çi bikaribin alîkariya we bikin ji bo ku diplomê wan bête qebûlkirin, ji bo bêwestiya wan ji aliyê madî û manewî em çi bikaribin bikin. Ez ê bêjim nizanim ji aliyê pirtûka, ji aliyê çapkirina pirtûka bi zimanê Kurdî, ji aliyê dayîna burs ji bo ku hinek xwendevan bikaribin werin li vir xwendina xwe berdewam bikin. Yanî bi vî rengî de em dixwazin bi wana re li gel van xwendevanê û li gel rêveberiya zanîngehê em pêwendî bikin weke civakekî sivîl, saziyên civakên sivîl û em bizanibin ka em çi dikarin ji wana re ew fedakarî pir mezin dikin em çi dikarin bikin. Mala te ava gelekî spas Sêvê Xan ez vê ji te re bêjim. Tu zanî Kurdiya te gelekî baş bûye. Berî demekê, berî çend salan ku min hevpeyvîn çêdikir, tu dibûyî mîvana min, Kurdiya te ewqasî nexweş bû. Kurdiya te gelekî baş bûye. Pîroz dikim. Tu dizanî hevalê hêja, yani bi rastî ez dema diçim Rojava û bi xwendevanên xwe re dipeyivim, ez gelek şerm dikim. Ji ber ku kurdiya min hîç ne tiştekî yanî. Niha te dî na bi vê kurdiya xwe bi vê kurdiya xwe ew alîkariya min kirine. Bi vê kurdiya xwe biçe nava wan hîç şerm neke. Tu dikarî bi vê kurdiya xwe dersên yasayê jî bidî wan. Gelekî spas. Avukat Sêvê Îzolî pispora yasaya navdewletî ji Parîsê. Spas.